Jo raniyê dinya ho ewr bî dur şev dur jo befrê hat. Mêj danîne 20 sal e. Şeva yê li başê bî raniyê hat. Ranî hat gundê me lêre hebî xirab kir gunde mirov mirov 19 mirov kuşt. Saet sê şevê ranî hat. Ceyran jî çû êdî gundî heme rovîn yê ranî girtîn malê to girtin. Yê du rovîn dest tovên newê hindayî derî xistin. Hindayî kuştin. Birayê min çû, jinka wî çû, kurkeyê wî çû, bîka wî çû. Hemû 19 mirov çûn. 19 insan çûn. La mala birayê min bir mala û bir bir hema şuya jêr ew hewa avahî te gidî gihişt ba mizgeftê êdî lê rawastiya wî. Her derek ji dumane Çiyayê bilind rê nade Derdê dilê min girane Sare sare dayike sare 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 dayike sare Mine doste ah mine yare. Dengê tifaka hat ji mirov min got em rabe dengê tifaka hatî Xwedê aqilê min ranî hata mala Hesen. Ez Mehmîd biroyê me em malî me pêy vebîn em rabîn çi berê xwe danê ranî hatiye. Axiyê dê me se çalab kat çûn çi karê nebî ku tu bêjî an kerke an filan bî wan çi hin nebî. Wextê em çûne nav gund mamê min Hecî Mihemed hebî me Hecî Mihemed kere gazî got dengê me gulê bî got werin ew xwelî me jî werbiye. Şikra mala mamê me. Êdî em çûne gundîn hindayî çûne vi taxê hindayî çûne vi taxê dî. Wextê em çûne taxê nî mala mamê min ez bi te bêjim wala êdî em befrî jî ta şilo vebî çi tarza me bêrê da me destî me nedî ku em veken. Êdî heta nîveka şevê me ew ke me derê xistin kurkey ma yê mamê min. Me mamê min derê xist kiçî derê xist jinî jî derê xist em ê xwedê kir bî ku mam derê xist em ê xwedê kir bî. Ez bo te bêjim piştî hingê mamê min em lê gera me ew ji me derê xist piştî hingê ew kurkek ku hebî. Bo te bêjim şeve we hatibî dinyayê de şevê tu we nexweşî çu nebî. Şeve hind nexweşî hebî. Hind insan hebî ku neşiyan bên wê hewarê bên mana mal da. Heme heme insan hemû neşiya şûl ken. Ba befrê, ba ge, qiyamet. Êdî nîveka şevê û êdî ambalans hatin, lûder hatin, ew hatin. Dinya hat, dinya. Roja we bî bê loma xwe da îşala neyê te serî çi bisilman. Qiyamet bî, heşr bî, rojekî felaket bî. Bak em nixte hindî ez bîra min têtin min nixte we nedîtibî ha. Qudreta Xuda mal xwe bake du pîket mabîn. Du pîket. Yê dî hema we mabîn. Heke yê dî hemû kompîle biribî çû me avahî li min hema bîn. Sê roj bi tamamen bager ta. Cînarên min jî got em ê bila piçûk biçin. Bila piçûk me gata 15 êvar ye. Saet çarê êvar bila nê biçin. Çin mal ez tu jî bila nê 15 me hendekî cay bixwe tebî keyne got videm diçin. Min jî gotî bila. Bager jî ev sê roj bî bager tat. Ji qudreta Xwedê ba ranî hat. Ev ha 22 sal e. Raniya wî çiyane hat. Hat ez bo te bijim ez bin raniyê keftim. Kara kara paziye. Hewar hewara paziye. Yê mirad bî te tezanî. Dengê wan qedar werekî xweşê têtin. Wala wexta ki min dît hewara gundiya hat. Wextê hewara gundiya hat du pismamên min seb banê govê keftin. Sabanê govê ketin min dengê wan nasî. Got wala fazil jî bin ranî keftin çene me. Min lê kire gazin min got ez sax im. Şûna destê min got hey can lemîş nebin. Min got dest şûna destê min da bes çi bêrka serê min nedan. Ez derê xist me derê bira. We de ez derê xist me ez van xwe fikirîm govê fikirîm çi 15 ma. Çi tişt dem got elhamdülillah şükür. Dayika me rehmeta Xwedê lê bî gel day bavê te. Gotê gel gundiyan. Gotê ez ricayê dikem kurê min saxe dehkete derî. Got ricayê dikem gote her kes te 15 pêlî neke caya dê gote renî bê te ve gote dê hijî diyuzê me da gote nekem bi renî bikevin. Me da jêla em hatîn. Ewê rojê heta nike ewê rojê heta nike bo te bijim 84ê dabû. 84ê dabû 84ê heta nike me ew derî terk kire. Ez bin rengî keftim ez xwe ez bi xwe bin rengî keftim 120 pazê min hebû bo te bêjim bo min bana lebeke Resulullah Allahu Ekber Allahu Ekber. Bo min bana ve 17 paz. Gova min jî xirab kir. Gova cînarê min jî xirab kir. 55 pazê cînarekî me hebû ew jî hem bi rengî ket mave yek bî. Xweday Teala mî yekî da. Evan bisilmanan te got em îdî li gund nabît.